Slav rojbaş hevanno hêvîdarim hûn başin. Îro carekî din em gihîştin wê qenatê ku dewleta Tirkiye di vê pêvajoyê de jî di doza Kurd de jî dewletek nesamîmî ye. Yek ji sebebên esasî ew e pêşî li serbestiya Selhedîn Demirtaş girt. Dewleta Tirkiye baş dizane Selhedîn Demirtaş çi ye ji bo milletê Kurd. Xwedî qîmetekî çawa ya manevî ye. Her tiştî dizane dewleta Tirkiye. Tayyip Erdoğan jî, Devlet Bahçeli jî pir bi zanebûn pêşî lê dikirin ji bo darbe li mêjiyê milletê Kurd bidin. Ji bo milletê Kurd aciz bikin. Ji bo ders bidin milletê Kurd li gorî xwe. Yani her kesê ku mîna Selhedîn Demirtaş bigire, bifikire cî wan zîndan e, cî wan heps e. Yani bi şiklekî weke rehîn hatiye girtin li ser vê hem nûçe. Êdî ez nebêjim nûçe, ez bibêjim bertek, reaksiyon, dij derketin, nerazî bûn. Di nava raya giştî Kurd de ji nava siyasetmedaran li hember dewleta Tirkiye helwest hene, helwestên pir tund. Yek ev e, ya din jî civîna li Şamê doh çêbû pêkat di navbera şandeyên Şamê Rêveberiya Xweser û şandeyê Amerîkayê de civînek sêyalî çêbû li Şamê di encama şer û pevçînên li Helebê de. Çi hat axeftin? Mesele çi ye? Qedera Qesedê wê çawa be? Sazî û dezgehên Rojavayê Kurdistanê wê çawa şekil bigirin? Mesela entegrasyonê, tevlîbûna her du aliyan ya hevû didîtina li ser zemîna demokrasî wê çawa çê pêk were? Entegrasyon her du alî hevû du dibînin li ser zemîna demokratîk, ser zemînekî medenî. Çawa fehm dikin fehm bikin. Bi hezar jere bas kirî. Ew em hinekî biqal bikin. Ya din jî ji xwe hinda xuyanî hene. Bafil Talebanî tiştên balkêş dibêje. Modela Iraqê pêşniyaz dike. Em binêrin ka di modela Iraqê de çi heye? Hevano mesele ev e. Ez hema xwe amade dikim pêşkêş dikim tiştê ku min ji we re amade kirine. Ev e li civîna Şamê ye. Hevano wekî din gelek nûçeyên din hene. Hûn li bendê bin em ji xwe re pêşkêş bikin. Eger deng baş be, eger hûn jî sağ bin, selamet bin, mala waya ve hevano ez gelek razî me ji we, Xwedê jî ji we razî be, her hebin. Hem di van rojên dawiyê de hêjmara endamê me zêde dibin, hêjmara aboneyên me zêde dibin, kanala me zêdetir derdkeve pêşiya cavan. Ev xweş e, tiştekî xweş e. Bi vîya we ji kerema xwe re bidomînin ka em binêrin wê çawa be. Xwedê mezin e. Pêşî em ji komisyona hevgirtinê dest pê bikin. Komisyona hevgirtinê ku navê wî kiriye Netewî Biratî Demokrasiyê ku eleqa wî ne biratî heye ne demokrasî heye. Em ji serbestiya Selhedîn Demirtaş pê dizanin. Em aciz bûn. Bi qasî ku ez aciz bûme milletê Kurd tevahî acizin. Yani ji ber vê em hinekî xemgîn, dilşikestî behsa vê pêvajoyê dikin, behsa vê komisyonê dikin. Komisyonê dikarî bû mesela raya xwe beyan bikira nekir. Civîna xwe ya çardemîn pêktîne guh dide leşkerên teqawut, nûnerên rêxistinên civaka sivîl. Li gorî daxuyaniya Numan Kurtulmuş komisyon wê îro saet di çardan de bi serokatiya wî yani Numan Kurtulmuş ew ê bicive. Di rûniştina yekem de nûnerên komeleya leşkerên teqawut ên weke yani welhasıl gelek îjar ew ê guh bidin xwe yani ew ê eskerên xwe guhdar bikin. Komisyon wê di rûniştina duyemîn de jî aynê rojê guh bide nûnerên komeleyên çand piştgiriya malbatên ku xizmê xwe li dergûşa şaristaniyên wenda kirine. Mesela Mebiya Derê, Komeleya Yekîtî û Demokrasiyê, Dom Birder, Komeleya Polîtîk Kar, Xebatên Demokrasiyê, Podem, Komeleyekê din heye, ew jî ya înisiyatîfa gel û Komeleya Lêhevkirina Civakî û Weqfa Aştiyê TM de tiştê wisa yani komeleyên din e werin guhdar bikin. Me dît ku tiştekî ji destê komisyonê nayê. Dewleta Tirkiye sextekar e. Nuxte. Çav li rêyek û komisyon vê mehê karê guhdarîkirinê bi dawî bike, di derbarê serarastkirinên yasayî pêşniyaz rapor amade bike, pêşkêşî parlamentoyê bike. Bi qasê ku pispor dibêjin,
her rapora ku ev komisyon amade bike baqasi heft heş mehan vaxt gire. Tu amadet ki tu peşkeşi parlamentoyet ki parlamento li ser difikre dikeve dengdane bejin eri ne bejin eri yani salek 2 sal vaxt digre. Ew bilez û bez hereket nakin. Kêfa wan li cî ye ew jî Rojavayê Kurdistanê dişopînin ka mesele çawa dibe. Eger Rojavayê Kurdistanê bikeve bin kontrola wan li gor dilê wan bimeşe ew ê vê pêvajoyê ji xwe hêdî xirab bikin. Yani tu heq û maf ne di milletê Kurd jî. Yani bi tu awayî mafê milletê Kurd nas nakin, Rojavayê Kurdistanê eger bikeve bin kontrola wan eger hêzên Qesedê xwe belav kirin, YPG jî xwe belav ke û li gor dilê wan bimeşe ji xwe hêdî yani li ber dilê Kurdan didin, dixapînin hêdî ew ê komple mafê Kurdan ji nedîtê vewerin. Dîsa vegerin ser mesela înkarê. Belkî bi heqên piçûk miçûk wisa ê çandî, kültûrî Kurdan bixapînin. Ama heqên netewî, heqên bingehîn ê milletê Kurd, naskirina milletê Kurd a di destûra bingehîn de wek heviya Tirkan û Kurdan a sedî sed wana naxwazim pêk bînin. Ancak em bi zora xwe dikarin. Ji xwe eger li Rojavayê Kurdistanê xweserî were îlan kirin, ji xwe hatiye îlan kirin, statûya wî were naskirin di qada navnetewî de, Sûriye jî nas bike, dewleta Tirkiye rê nade. Ew ê dîsa dest bi şer bike. Pêvajoyê ji wîçerê namîne. Endamê Komîsyona Hevserokatiya PYD Salih Müslüm tekildarê bûyer geşedanên li Sûriyê di derbarê planên li ser rêveberiya Xweser hin analîz kirine, em cih bidin analîzên wê. Müslüm destnîşan kir ku li Sûriyê pergala ku ew esas digirin nenavendîbûn e. Yani kısmekî hûn jê re bêjin otonomî, federasyon. Hûn çi dibêjin bibêjin ama vê gavê baş e ku bi navê nenavendîbûnê bi navê wî bikartînin. Ama ji bo min federasyon e. Xweserî jî, federasyon jî, otonomî jî hemî aynî tişt e. Çima aynî tişt e? Merkez hereman bi rêva nabe, herem bi xwe bi rêva dibin. Ez li navenda wî dewletî me ku pêşengiya vê meselê dike, Swîsre. Projeyekê nenavendî ye, merkez heye ama herem bi xwe qirara xwe didine. Navê kantonal, pergalekê kantonal e. Konfederasyon e. Firq nake yani. Hemî nenavendîbûn ev e. Navî çi dibe bila bibe. Salih Müslüm balkişan ser lîstikên bi destê hikûmeta Veguhêziya Sûriyê ku li ser rêveberiya Xweser didin meşandin, dibêje serokê hikûmeta Veguhêz ji bo rewabûnê bide wî li netewên yekbî axaftin pê hate kirin. Armanca wî ew e ku hikûmeta Veguhêz bi vî rengî xurt û rewa bikin. Salih Müslüm dibêje bi rêya Tirkiye jî timî zextê li me dikin, hew didin me bixapînin. Dewleta Tirk timî gefan dixwe pişra jî bi çeteyên Daişê dest bi êrişan dikin. Amerika û welatên din jî li gorî berjewendiyê xwe tevdîgerin, naxwazin Tirkiye aciz bikin. Armanca wan ew e em paş ve gavê bavêjin li belê em ê li hember van hemû tehdît û êrişan li ber xwe bidin, dibêje Salih Müslüm. Wekî din bal dikişîne ser pêvajoya çareseriyê ya Pirsgirêka Kurdiya li Tirkiyê tê meşandin, ew komîsyona ku me behs kir, pêvajoyek ku ev tam salekê didome, dibêje eger aştî wê bibe, divê li her derê bibe. Ji ber vê yekê hinek dixwazin pêvajoya li Bakur têk bibin, lewma mijara Rojavayê Kurdistanê sor dikin, dixwazin li vir şer bidin dest pêkirin. Tirkiye li hikûmeta Colanî ji xwe re weke firsendekê dibîne. Colanî bi xwe jî, hikûmeta wî ya demkî jî ji xwe re dikin weke firsend. Dixwaze bi vî rengî li Sûriyê ji xwe re ciyekê çêbike, bi İsraîlê re di nava rewşekê bi vî rengî ya bi destxistina ciyekî de ye. Ji ber vê jî em neçarin tedbîrên xwe xurttir bikin. Salih Müslüm dibêje destûra bingehîn ya Sûriyê divê mafê hemû pêkhateyan nas bike. Li ser çareseriyeke mayînde ya li Sûriyê Salih Müslüm dibêje divê di destûra bingehîn de yani anayasa wan de mafên jiyana hemû çand, ziman, pêkhateyan were qebûl kirin. Areyeke çareseriyê ew e
سیستما me ya ku li heremên xweser hatiye avakirin were naskirin. Qanûnên hilbijartinê, qanûnên partiyan te qez divê di destûra bingehîn de hebin. Alewî, Durzî, Êzidî, Suryanî hem meseleya ol hem jî meseleya etnisîtê ne. Nenavendîbûn pergaleke mümkün e gunca ve dikare were qebûl kirin. Lêbelê li ser vê yekê divê mirov bi rengekî ciddî rûnê nîqaş bike û bide qebûl kirin. Nayên binêrin di civîna doh de çi hatiye axaftin, di civîna doh de jî hema divê çarçovê de axaftin hatiye kirin, tiştê nû ku hikûmeta Demkîya Şamê Colanî qebûl bikin hene, tiştê ku hêjî red dikin hene, weke hebûna YPJ ji ber ku şervanên jinin Colanî tevê çeteyên derdora xwe hebûna YPJ red dikin. Naxwazin di nava artêşa Sûriyê de cihê bigre, mesela entegrasyonê. Elbet YPJ jî îsrar dike. Ka em binêrin kîjan alî bi ser dikeve. Ew YPJ ku Rojavayê Kurdistanê azad kiriye ji wan çeteyan. Îro mümkün e li gorî gotina wan çeteyan tev bigere. Xwe fesih bike, dawî li hebûna xwe bîne ji bo xatirê çeteyan. Yani tişta ku çeteyan nekarî bi rêya şer bi dest bixin, îro bi rêya dîplomasiyê bi dest dixin. Xewne. Ne mümkün e. Hevanno Bafıl Talibanî jî axaftinekî kiriye, em cih bidin axaftina wî jî, ew jî di derbarê Rojavayê Kurdistanê de ye, em binêrin têda çi heye, axaftina wî balkêş e. Bafıl Talibanî di axaftina xwe ya di foruma salane ya Meryê de anî ziman ku divê li Sûriyê otonomiyeke Kurdan hebe. Bafıl Talibanî parastina modeleke otonomiyê kir ku mafê Kurdan li Sûriyê nas bike ji bo pêvajoya çareseriyê ya li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê jî peyamên geşbîn dan. Foruma salane ya Meryê ku tora medyayî ya Rûdawê amade dike, yani sponsoriya wê dike em bibêjin, li Hewlêrê dest pê kiriye, dem bi dem forumên bi vî şiklî çê dibin. Zanyar, spor, doktor, profesör, siyasetmedar têne wê derê xwe îfade dikin ve ya tiştekî pir baş e, em jî pîroz dikin. Di wê formî de serkirdeyên ji Iraqê, Herêma Kurdistanê, siyasetmedarên navnetewî, berpirsên heremî, akademisyen têne wê derê xwe îfade dikin. Di derbarê siyaseta rojhata navîn de, Sûriyê'de, kîjan mijar wê demê di rojevê dibe, xwe li ser îfade dikin. Ka em binêrin em cih bidin axaftina wî, Bafıl Talibanî di derbarê Sûriye, Rojavayê Kurdistanê de kêmbûna aloziya li Helebê de axaftina xwe pêk anî û ev kêmbûna aloziyan sekna şer, yani şersekîniye, bawekê pozîtîv erênî nirxand. Hewlên nûnerê Amerîkayê Tom Barak, fermandara giştî yê Sûriya Demokratîk Mazlûm Ebdî, navbênkarên Fransî pesend kir. Talibanî teqezî li ser pêwîstiya diyalogeke guncaw di navbera Şam û Qamişloyê de kir. Talibanî li ser pirsekî di derbarê paşaroja pêwendiyên Qesedê û Şamê de got, eger hêviyên Şamê yên ji Qesedê realîst bin, eger Şam karibe bi sebir be, ez wisa geşbînim ku ew dikarin bi hev re bixebitin. Eger daxwazên nerealîst hebin, ez bawer nakim ku Qesedê wan daxwazê wan bi cih bîne, ez wan teşwîq jî nakim ku wiha bikin. Yani eger daxwaz nerealîst bin, dibêje ez nabêjim Qesedê bila bi wan re li hev bike. Eger mantiqî bin, baş e, realîst bin, wê demê ez piştgirî didim Qesedê ku bi wan re li hev bike. Mesela daxwazên guncaw çi ne? Daxwazên realîst çi ne? Pirs jê tê pirsîn. Daxwazên guncaw ewin ku li deverên Kurdan cûreyekê ji otonomiyê hebe. Çi ev di asta parêzgehan de be, çi tiştekî mîna wê be. Ziman bênas kirin, çand bênas kirin û were parastin. Herwiha divê cûreyeke ji dezgeha ewlekariyê hebe, wan biparêze. Em wekî Kurd karibin wê qebûl bikin. Baweyekî metevlî dezgehên îstixbaratî leşkerî bike. Ev daxwazên guncaw in. Yani otoriteya siyasî hebe, serweriya axa jeografîk hebe, parastin hebe, ne parastina ser bixwe û perwerde hebe. Yani ziman, perwerdeyiya xwe ser hebe. Ji xwe tiştê esas ev in. Mantiq jî ev. Bafıl Talibanî parastina projeyeke niştimanî ya ji Sûriye û Rojavayê Kurdistanê re kir, got modela federal ya li Iraqê bi hinek guhertinên pêwîst
ji Sûriye re nexşareyeke guncav e. Sûriye wekî Îraqê pirreng e. Modela Îraqê bi hinek guhertinên piçûk yekane rêya rastîn ya ji bo paşeroja Sûriyê ye. Li Sûriyê ji bilî mûsogergirina mafên gelê Sûriyê tu berjewendiyên me yên din tune ne. Yani em tiştekî cuda naxwazin fayda me berjewendiyê me di garantîkirina mafên hemû miletê Sûriyê de ye. Wekî din Talibanî bangê hêzên Kurdî kir ku baweyeke çalak bi Şamê re bixebitin li dijî îzolasyona siyasî bi vê metaforê şiyarî da. Metaforekî gotiye dibêje trenek heye diçe dibe ku rê hesin ne salem be lê tren divê biçe pêwîst e em divê trenê de bin. Rê saxlem e ne saxlem e vê gavê wexta wî nene. Ama divê em divê trenê de bin. Bafil Talibanê diyar kir ku ew di derbarê pêvajoya çareseriyê de jî geşibîne, biryara rêberê PKK Abdullah Öcalan ya ji bo çekdanînê biryara wî bingeha hewlên aştiyê ye, piştgiriya yenekî ya ji bo çareseriyekê aştiyane ya ku mafê Kurdan aramiya herêmê hevseng dike dubare kir. Talibanî di panelê de behsa mijarê navxwayî jî kir, îddiayên dubendiyên di nava yenekê de red kir. Tiştên balkêş dibêje yeneke niha ji her demê yekgirtîkir e, yeketiya xwe bêtir diparêze, piştî hatina seroketiya nû dengê me bawekî berbiçav zêde bûn. Wekî din hevpariya bi pedekê re behsa wî jî dike, ev bala we dikişîne ez dikarim bibêjim. Bafil Talibanî balkişand ser derenketina avakirina kabîneya nû ya Herêma Kurdistanê, teqezî li ser giringiya hikûmeteke koalîsyonê ya berfireh û bibandortir kir, tu partiyan di hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê de serkeftineke mutlaq bi dest nexistine. Heftê wê watiye ku divê em tifaqan çêbikin di nava xwe de. Pirs ev e. Hûn çavdêrekî dixwazin yan hevparek? Eger hûn hevparekî dixwazin, bi me re bibin hevpar. Serokê yenekê destnîşan kir, hevpariya dîrokî ya di navbera yenekê û pedekê de ji têkbirina Daişê, El-Qaîdeyê bigire heta nivîsandina destûra Îraqê serkeftinên mezin in. Bafil Talibanî di derbarê pêwendiyên Bexda Hewlêrê de jî hin tişkotine, dibêje bila em dev ji îmzekirina belgeyên ku em dizanin wê bi ser nekevin berdin. Hin belge hene, hin proje hene em zanin bi ser nakeve, çima em rabin îmze bikin? Bila diyalogeke me ya rastîn hebe, em li ser tiştên ku bi rastî em dikarin bikin, werin em li hev bikin. Rola İranê ew jî mühim e, hema bi du gotina bas dike, Talibanî li ser rola İranê ya li ser Îraqê, Herêma Kurdistanê jî li ser îddiayên ku Tehran lawaz bûye, ev hemî îddia red kirin, dibêje belê Hizbullah, Hamas lawaz bûne lê ev nayê wê watê ku İran zayıf biye lawaz biye. Saziyên wê her çend xwedî karakterekî olî bin jî îspat kirine ku dibin zexteke mezlin de dîsa jî li ber xwe didin. Dikarin xwe li ser piyan bigirin. Dibêje Bafil Talibanî di derbarê Îranê de. Di civîna doh de çi hate axaftin? Binêrin ji dewrkirina hin saziyên rêveberiya xwe ser bigire, heta tevlîbûna Qesedê ya nava artêşa Sûriyê, hebûna YPG jî hemî yek bi yek hate axaftin. Bi qasdê ku me bihîstiye, bi qasdê ku di çapemeniyê de bi qismî hatiye parvekirin hevanno, êdî rêveberiya demkî ya Şamê hêdî hêdî hebûna otonomiyê ya li Herêmê Kurdan qebûl dike. Lê hin pirsgirêk hene. Niha rêveberiya Xweser heye, jê re dibêjin rêveberiya Xweser ya Bakur Rojdatê Sûriyê, ji dêra zorê bigire heta Hesekê, Qamişloyê, heta Kobanî, Reqa, Tebqa herêmekî pir berfireh e, ji sisiyan parekî Sûriyeyê. Niha ev hemî navî rêveberiya Xweser ya Bakur Rojdatê Sûriyê ye. Ev nayê mena ku Rojavayê Kurdistanê ye. Rojavayê Kurdistanê beşekî pir biçûk e di nava rêveberiya Xweser de. Yani ji dêrikê bigirin, dêrike heta Qamişlo, qismekî Qamişlo, qismekî Hesekê, heta serê Kaniyê, girê spî jî nakeve nava Rojavayê Kurdistanê, ew jî Akçakale dibêjin ê Bakurê Kurdistanê wê derê, ew jî piranî ereb in. Kobanî heye, yani herêmekî biçûk e. Bi qasî ku em pê dihesin, ji bo ku rêveberiya Xweser a Bakur Rojdatê Sûriyê bixin bin zorê, dibêjin hûn Kurd in, werin em mafê Kurdan bidine, em otonomiyekî biçûk bidin we Kurda li wê herêmên biçûk,
ایدی قارشی ما و رقا تبقا در زوری نبن وان درج مرا بهله قسمه کی مزنی هسکیش مرا بهله ایشی و بوان ایشان هکتیه ایشی و بوان هرمان هکتیه دخوازا شامی وگاوی اوه ایجار ریوبرین روجاوی کروسانشی دبیجن وسن نه 14 سال اموان هرما برای وادبن ما افدر آزاد کرنه جدایشی ما خوین رجاندیه یک جی امنت هنه کرد اموی داره دعوا مافی کردان تنی ناکن ملت آسور سوریان هه ارمن هه عربین کل گوری و مینا و نافکرن هنه میرک عرب ما مجبوره مینا و دبن حکم و دابه مالبات عشیر عربه دخوازن لگوری پرگالا ریوبری خسر ورم بر ریوبرن اوجی دخوازه وانه چه وکو درزی خسریت خوازن اوتونومی فدراسیون دخوازن عربین سکولر جی عربین ایل و عشیرین کو بسالانه به کردان را نو هفدانه ای آلیه رجلات افراطی دخوازن خسر بجین مثلا نخوازن لگوری پرگالات بجین جوای آنها کریزا سرکی یا دنبرا شامی و ریوبری خسر ده اوه مثلا نه تنه مافی کردانه جبرویه که اگر وره بیراوه دولت ترکی جی ریوبری شامی جی دمکی بانگل انه کسی کرن دبیجن ورن ام مافی کردان لچن باجار و گند روژاوا ام بدنوه و یا قصدوان اوه یعنی آرمان جوان اوه اگر به ناسکرنا مافین کردان الوان گند و نافچین پچوک اگر ریوبری خسر قانک بکن اقنا بکن قصده چکی خبر ده یانجی لوان هرمین کردان تنی وکی هزین آسایشی ببینن وکی وان هر دو تاخا اگر قصده یه پجه همی بلاو به تنی هزا آسایشی ببینه وکی هزا پولیس ریوبری شامی هبانو دناوا 24 ساعت داد کاره وان هرمین کردان همی سیرو بم بکه وان آسایشی جی چکو سلاحی وانج دستا بگیره یعنی روجاوای کردستان به تنی وان هرمین پچوک تریناکی خواه بپاریزه ریوبری خسر مجبوره به وی پرگاله هبونا خواه بدومینه همی پروبلم اوه ایجانها تشتکی دن هی حتی نها قبول ندکرن نهایدی هدیدی قبول دکن مثلا بریا نهاد گوتن بلا قصده تبلی ارتشا مبه ama take kesi yani tek tek bulavarın tebliğ bibin İjanha dibêje tamam em bi grup jî dikarin qebûl bikin bila qesede hebûna xwe di nava artêşa me de bidomîne wezîfa wî jî temam bila li rêveberiyên xweser bin ama tenê ew navçe û gundên piçûk ê Kurda ne li herêma Ereba tamam ya din jî bi şertê ku di nava van hêzan de YPJ tunebe çünkü YPJ ji jinan pêkitê li gorî îdeolojiya wan jî jin nikare çek hilgire jin nikare bibe ferdekî artêşê niha li ser vê krîz heye heta di civîna doh de krîzekî ciddî çêbûye bi qasê ku em pê hesyane nûnerên YPJ jî li wê derê bûne îtiraz kirine li dij derketine heta xwestine civînê biterkînin yani bi vî şeklî nabe YPJ wê hetayê hebe yani qesede jî nikare dawî li hebûna YPJ bîne tu kes nikare YPJ yani rêveberiya xweser statiya wê hebe tuneve YPJ ji xwe re kiriye armanc dibe em jin ji ber ku yeketiya yekîneyên parastina jinê ye li her derê cîhanê dibe em bikaribin jinan biparêzin belkî yê li her derê jiyanê zehmet e ama pergala xwe li her derê cîhanê dikare çê bike yani li Swîsrê jî YPJ dikare müdaxeleyê jinên Kurdan bike wextê ku heqaretekî zulmekî li jinekê Kurd were kirin YPJ dikare yani eger nûnerê wê hebin şûbê wê hebin eger hêza wê berfireh hebe ne bawekê çekdarî dibêjin bawekê çekdarî li herma xweser ama bi şiklî din belkî bikaribe hevando welhasıl yani tiştek ku di civîna doh de hatiye axaftin ev e çavderê sêyem Amerîka qebûl kirine heta niha qebûl nedikirin yani anha hale hazır heremên weke dêra zorê Reqa tebqa acilen dixwazin kontrola wan bi dest bixin li herema dêra zorê heremeke berfireh ya enerjî heye petrol ji wê derê derdikeve
Rêveberiya xwe ser naxwaze van hereman radest bike. Ya manawî tune. Cana çolê jî, çolistanê jî pir zêde gund jî tunene. Gundên li wê derê jî piranî yani piranîna hemî êr û eşîrên Erebin rêveberiya xwe ser dibêje ew herem me azad kiriye, me şer kiriye, me ji Daişê girtiye, petrol divê di kontrola me de be. Merû dikare li hev par bike, rêveberiya Şamî jî dibêje hûn kontrola wan petrolan bidin me, em parekî bidin we. Niha li ser vana nîqaş têne kirin. Êdî kîjan alî bi ser dikeve em nizanin. Ka wê civîn bidomin ji Ewropê ve. Mesele bi destxistina heremên dewlemendin, yani cî petrol jê derdikeve, çavê dewleta Tirk jî li wê derê ye. Mesela eger Colanî û hevalê xwe bikaribin herema Dêra Zorê cî petrolê bi dest bixin, ev otomatîkmen dikeve destê dewleta Tirkiye. Wê demê em dewlemendiya herema xwe teslîmê dewleta Tirkiye dikin. Yani ew qaseb vekiriye. Xuya ye şer û pevçûn, hevdîtin, müzakere ji Ewropê ve wê pir germ bidomin hevan da. Yani nasekine. Heta ku derê diçe, heta ku çû, cana 10 salan didome. Ama ya mühim ew e bê şer bidome. Niha di derbarê Selhedîn Demirtaş de, di derbarê naveroka civînê de ez li benda hin agahiyên nû me hevano. Eger agahiyên nû werin ka wekî din çi hatiye axaftin, ez ji were vê derê dibêjim. Niha di derbarê Selhedîn Demirtaş de em acizin. Normal îro heştê mehê Selhedîn Demirtaş diviya bû serbest bihata berdan di encama biryara dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê de. Yani bi Tirkî dibêjin ay. Lê bi şertê ku AKP îtiraz nekira. AKP çi kir? Wezîrata Sözde Adaletê ya Dewleta Tirkiye çû îtiraz kir. Ji ber vê yekê serbestiya Selhedîn Demirtaş eger sürprizekî pir ciddî çênebe îro nayê berdan. Ha merov dikare li benda sürprizan be jî, em nizanin. Dibe ku were berdan jî. Eger were berdan baş dibe. Duh wextê ku Wezareta Adaletê îtiraz kir, gelek nearazîbûn çêbûn. Meral Danişbeştaş li dij derket, behsa qanûnê kir, behsa însaniyetê kir, medeniyetê kir, çi dibêjin bibêjin. Ne ew tenê pir însan li ser medya civakî hashtagên taybet hatin vekirin, odeyên sohbetê hatin vekirin, tenê ji bo Selhedîn Demirtaş ev neheqiya ku lê tê kirin. Neheqiya ku li Selhedîn Demirtaş tê kirin ne tenê li wî ye, li milletê Kurd e, li îrada milletê Kurd e. Parlamenterê CHP Sezgîn Tanrıkulu jî ew jî yani ez bar dikim parêzerê Selhedîn Demirtaş ku demekî pir dirêj, belkî hêjî parêzer ama wekîl e yana. Ara gihand ku doza Kobaniyê dozeke siyasî ye. Selhedîn Demirtaş figen Yüksekdağ jî rehîneyên vê dozê ne. Parlamenterê CHP Sezgîn Tanrıkulu li ser pêşniyaza Dem Partiye ya ji bo lêkolînkirina neheqiyên doza Kobanê teqrîbatên bi cîhneyanîna biryarên dadgeha mafê mirovan axivî. Tanrıkulu balkişand ser wê yekê ku doza Kobaniyê dozeke siyasî ye ji aliyê MHP AK Partiye ve jî hatiye vekirin. Selhedîn Demirtaş figen Yüksekdağ rehîneyên vê dozê ne. Pir balkêş e hevanno wextê ku Selhedîn Demirtaş parêzbendiya wî hat rakirin CHP dengê erê da, aniha wekîlê CHP jî li hember vîya derdikeve dixwaze ku merov vê şaştiyê telafî bike. Yani Selhedîn Demirtaş ji nû ve serbest were berdan. Eger bi rastî hinek wîcdanê we hebe divê hûn şerm bikin ev dozeke siyasî ye. Selhedîn Demirtaş figen Yüksekdağ hevalê wî rehînê vê dozê ne divê werin berdan. Wekî din manewî tune. Hevanno bûyerekê dinya kuştinê heye. Ew jî fermandariya navendî ya Amerîkayê CENTCOMê bi daxuyaniyekê ragihand ku wan di duyê Cotmehê de yani destpêka mehê de operasyonekê hewayî li Sûriyê pêkanîne. Di wê operasyonê de kesekî bi navê Mihemed Ebdulwehab ew jî girêdayî Koma Ensar el Îslam e beşekî El-Qaydeyê hatiye kuştin di wê operasyonê de. Li gorî CENTCOMê Ebdulwehab berpirsê plankirin organîzekirina êr şambiye. Hevan ez hatim cem we binêrin encama civînan wê derkeve. Ama anha hala hazır tiştê ku em ji were ragihînin encama civînan ew e
hin herêmên Rojavayê Kurdistanê dixwazin qesede dewr bike ev jî yani hêdî ji qesedê dewr digirin îro viya dixwazin weke mesela gay sor e. Yani divê tu pêşî gay sor bide min hêdî tiştekî ji wan sax namîne. Dêre zor reqa tebqa pêşî bide min bendava tişrînê divê teslîmê min bike. Paşê jî ez hin otonomiyan mafê otonomiyê didim we li hin herêmên Kurdan û yê pejê tune bikin. Qesedê jî bila tevlî artêşê bibe. Heta niha ferdî bû divê weke komî jî dikare tevlî bibe. Mesele ev e. Hevan da ez xatir cû dixwazim divê ez derkevim derva jî îro hin karê min ê bîrokratîk hene. Êvarê ez ê werim saet di bîst û yekan de jî îşev hemando Necat Sunar hevalê min ê rojnameger, çavderê siyasî, herêmê ji nêz ve dişopîne. Ew mîvanê min e, normal me wisa eyar kiriye. Necat Sunar demekî dîsa bûbû mîvanê min divê derî de kêfa we ji sohbeta wî re ji axaftana wî re hatibû. Ka em binêrin ew ê analîzekî çawa pêşkêş bike vê êvarê. Silav rêz dem baş.